Digel Hecî Rostem Beşîrî me bere xwe da Rojhelatê. Em bajarê Urmiyê diçin bo menteqa Soma û Biradosta. Xwe digehînine gundê Xidiriyan Sînawa. Hecî Rostem mezinek vê menteqê ye. Mirovek zana û rêber e. Gund gund her derekî jî bo me dete nasînê. Ji dorê 56, 57 gunda tê de heye. Ewa Gengeçîn e. Dorê 1400 malî ye. Ew çiyayê bilind jî Kotol e. Alîk dî dikeve rûkarê Tirka, alîk dikeve rûkarê Îranê. Ewa Gumbet e. Gundê Nîsanê e. Gundê Hecî Îrecê Rehmetî ye. Ewa birayê wî ye ku pîlotê ew uçaxê bû. Şerê Iraqê de hate şehîdkirin. Bi navê Rostem Îbrahîmzade bû. Pîlotkî gele meşhûr bû ku wextê li ser Iraqê uçaxa wî didin, ji vê uçaxa xwe wek dilê didin, bi vê zerba uçaxê xwendî xwe digijîne xweliya Îranê, nav xweliya Îranê dikeve. Xwe jî şehîd dibe şerê Iraq û Îranê de. Rûbirûyê te jî Alçeqele, Cûceyî ye, Huwesne, Marne ye, ew jî li ser Somayê ye. Ew çiyayê hat tu dibînî jê re dêjin Kela Heseniyê. Ew kela mîrê destbirî tê de heye. Paşî wira hatiye xoşeb çêkiriye. Gundê Xidiriya em dikarin bêjin heşt gund li Somayê hene. Sê çar gund jî li Pîranê hene, çend gundik jî li Turka hene. Eslê xwe çi derê hatine? Eslê xwe ji tarîxê wextê em bixwînin bên eslê xwe em li Iraqê hatine ji Turka re hinek niha mane li aliyê Turka jê re dijinin şikakê gawastiyayî li bo Cizîrê wan dera mane ji Turka jî em hatin derbas bûne û wan û Başkala û em hatine Somayê de cî bûne. Deşte hemû bêdar bane. Yani millet çi çînê di wan de hene? Ew dera kekê senar. Mentaqa Somayê zêdetir hasila genim û nok tê de tên. Kêmekî jî bêawî. Ji berê ez ê nîşa te bidim cihek ji wextê Êrmeniya li çiya hatiye. Deşt hemû digirt û ew mertawa hemû pê wê dihate avdan. Welê ma dikare bêje muteessifane paşî ku ew tê derketînî û em tê de cî bi cî bûnî ew cih hêdû hêdû hate girtin û ewan jî bûne zewiyê dêm. Ema hasilê wan jî baş in. Hasilke başî tîne hêdû hêdû je çaremî qalê didin û baxça diçînin. Ew gira meşhûr e. Jê re dijinê gêrgenim. Yani girê genim. Yani menteqa wê hind genimkî zêde daye. Hind pir bereket bûye, jê re gotine gêrgenim. Pişt rêwîtiyek xweş em digihine gundê Sînawa. Xezalê minê bila nehata sira Sînawa wêra bilindiya îro li xelkê çoye devrama li halê dinyayê me çobavê me cosalê kuî mêrê ew li gaziya ew tenore wele nore wele nore tevîla rêşîya tevîlekî girane bê birayê remena Xwedê nave. Gundê Sînawa gundek qedîm e navdeng e. Mela Mustafayê Nemir jî wextê derbaz Rûsyayê bûye hatiye roj nîwan maya vê gundê. Îca em bûne mêwanê vê gundê, bûne mêwanê mala wekû bêjim Beşîriyan. Ew gunda gundê Xidiriya ye. Xidrî be mana tayfek e. Li çend gunda teşkîl dibe. Ew gunda em çar bab tê de ne. Ew gundê me dorê 120 malî ye. Li gelek li ser kişaverziyê û çandinê derbas dibe. Elbette maldarî jî tê de heye. Yani terş û malat jî tê de tê xwedankirin. Gundê Sînawayê ku yek li wan gundên mezin in Xidiriyan e. Ku me heft heşt gund hene ji wê navça Somayê. Ferêziya û Koran û Hesenî û erzixet çend gundê dijî hene. Nüfusa wî gundî niha nivî li hem şehir dimîne hem li gund dimîne. eşqî sedsalî ye, ser zimanê hêsan e. Hêj ser xwe ye. Gundi de yên herî emir ew e. Babê neh keç, neh kuran, bapîrê 297 newî û newîçirkan e. Me gelek dinya dîtibû, me gelek mezin dîtibû. Niha lê dinêrim kes nemaye. Ne mirovê mezin mane, ne mirovê rûspî mane, ne mirovê axseqel mane. Ez lê dinêrim kes nemaye. Em hemû dewlemend bûn, me pez hebû. Me pez hebû, me heywan hebûn, me candan hebû, em kişawerzî bûn. Me sala sed bar genim radikir. Ez ê te bikim Xwedê xwarina me hemû goşt bû, birinc bû, filan bû ew jî ne kê ev birinco. Ev birincê hilendî. Heger carekê mêvanek dihat kekî gund de çê dikirin, bêhna wî tijî gund dibû. Zîndeganiya hingê, xwarina hingê ne karê yên çi tiştî bû. Peki insanetiya berê çawan bû ya ne? Insanetiya berê gelek niha çêtir bû. Bêje çira? Mavê mezin hebûn, axa hebûn, reis tayfe hebûn, mavê axseqal hebûn. Heşt sibe hetê wê lev digeriyan mêvanî bû, salî bû, armanc bû, keyf bû, rûniştin bû. Niha tu lê digerî, tu mavkî peyda nakî. Gunda de kes ne maye, ne axseqal maye, ne mezin maye, ne rûspî maye. Kes nemaye. Xwedê ez niha nikarim bigerim. Ez şev û roj tek û tenê rûdinêm. Me ewane jî hemû dîtibûn. Xwedê bêhna min qet dibe, ez radim derkeme deyê molê. Dengbêj hebûn, Sofî bû. Sofî kurmamê me bû. Belê. Sofî bû, Dewrêş bû, evana lajê dawetê digotin. Xezal jî metho me bû. Belê. Xezalê lojgayê emrê Xwedê dike ew ê loje digot. Se milya digot îja kes rih nedima. Wextê deng lê dihat kes rih nedima. Wisa digot. Sertîpek hebû, sertîpê me yê Pizaxa. Mirovekî mezin bû. Emrê Xwedê kir. Emrê Xwedê kir Emerxan hêj hingê hebû. Emerxan hatibû. Mala wî huwes nêbû. Qudreta Xwedê Xezal wê rojê çûbû mala Sertîp. Got miliyê xwe jî danîne gundkî din, wir de çol nedikirin. Got darbesta Sertîp girê dan, got dinya hemû sal bû se pişta hespa sekinî bû. Goyê darbesta wî rakirana, bibrana, got Xezalê Pencera vekir ew cina sertîp tê de sekinî go got. Go got go xwedê go Emerxan kira gozî go go ro danin. Ew ku sertîp danin jê gerin ka ewa kiye bila bêje. Eja go Xezalê got. Çi kesî ew loje bi xwe negirt? Yek hebû ewî loje digirtin. Lojeyê Xezalê bol hebûn. Ji paşê me re digot. Berê digot ey. Xezalê kesî nedikarî bîna Xezalê bêje. Xezalê rebenê Çor roj şewtiyê em ji birayê xwe re destekî şal kirasê em sêrê ser tendiya dineqişa Egew pirsyara barê min ji kekê gono li min dike Xwedê dizane rojê oxil mêgira bi birayê xwe ji hûriyê Farsara nêwişa De nare wele nare bile nare Tevdîla pêşî ya tevdîlekî giran e bê bira kê bira bira Xwedê nave. Em ser şûn dewsa lawja Emîn Îsa Beşîrî diçin. Ew ê jî bo me newiyê Îsa Resûl Beşîrî dibêjît. Emîn kurê Bêşîr e, Bêşîr kurê Ferhad e, Ferhad Cizîra Botan hatine. Şikak hemû Cizîra Botan hatine. Em hatine aliyê Tirka, gundê me çend gundê me hene aliyê Êringaniyê, Melkawa, em li wê rûniştine. Şerek navbenda mala Mehmûd Axa gel Merzikya çêbûye. Ewana hawara xwe bo dênê Elîxan, Îsaxan, emo kurdwariya me de em dênê Elo Îsa. Zêde nasiyane bi Elo Îsa. Ewana hawara xwe bo wan înan e. Elo Îsa diçin çend mêrê mercikya dikujin. Piştevaniya mala malbata Eskender Axa niha Ertoşî dike, mala Mehmûd Axa. Piştî çend sal sera derbas dibe. Ewana dixwazin pêk bên, şertê wan ya ewil ew e divê malbata Emîn Bêşîr e divê êre nemînin. Êre nemînin em ê pêk bên. Ew digere beya teqrîben 120 salî beyna. Gelek qedîm. 120 salî beyna ku Elo Îsa du cahêlê teqrîben 30 salî ne. Xwe qebûl dikin temam em Tirka nemînin em bişine bo Îranê tên têne dişine Lali Simayîl Axa. Simayîl Axa Sînewa de dirûnê niştecî dibin. Ba mala Simayîl Axa dimînin. Wala eşed be çend cara dişîne kuştina Elû wan tolê weke muwefeq nabe. Cara sêrê neferê wan digi xelqi silah dike ve cewabê jî dide dide Eşed Begê dije sê cara te şanda kuştina min te neşêya idî ez ê bişînim te bikujim. Wextê neferê Eşed Begê digi wê qisê bo dişîne. Erşed Beg di robe pênce salî we tê Sîno. Tê mala Elo Îsayê Emîn Beşîro, li wê pêkhatin pêk tê. Şevê jî dimîne li wê, roja di dişne bo mala Simayîl Axa. Li wê nerehetiya niyeka xidî ya mala Emîn Beşîr û Erşed Begê wan tewa dibe. Rad dibe. Îca ewa di cahilê bi navin şero de filano de bêwana de bi xusûs şerê Surme Xanimê piştî ku Simayîla xwe Meşmûn dikuje tamamê axalera ku xirî mala Simayîla xwe bûne qisedan çêdibe dibêje şerê gel Surme Xanimê aliyê kela xwe dibê di topê wan hene ew hedu topa nahilin em bixebitin. Hingê Elo Îsa ew sînawa de rûniştine. Emînê bavê wan vê meclisê de. Emîn dirobe pêya dibê ew îş îşê hedu kurê min e. Ez wan topa bistînim. Çima ez pirsiyarê dike dibê ew kî ye dije ew bavê wan hedu zilamo ye. Tê sînawayê dije kurê xwe Elo Îsa dije min we dibê wan hedu topa bistînin. Ewa sal dibin 45 salê xwe dine dû xwe dişine şêr her lehaza heyî topê distîne. Heta lojayekî de jî kozû jî bas dike, dêje Simoyla xwe topê dikişîne du hespa deşta Dîlemanê, ew ev top e. Ew topê disînin, tînin şikestê dirine Surme Xanimê xwişka Meşmûn. Wê demê Simoyla xwe dêje Alo Îso îca bixwaze hûn çi min dixwazin bixwazin. Çima heta rûniştî dûrber û fikir dike ê bêje 100 silohî bide me. 100 hespî bide me, sara bide me. A. Ama wê oroyê de bopîrê min ku Îsowe zêde hem aqilî bûye hem îşê xwe zaniye. Li vê ber Elo re qise dike. Elo birayê mezin e nahêle. Elo ba Elo rasterast be. Elo yê bigote sînaw bide min. Xwe Simoyîlê xwe ji nedoyê. Îsa dije Simoyîlê xwe îcazo te hebe îcazê bide em serê piçûkê xwe sînaw de xwe dan kin. Simoyîlê xwe dije wila min sînaw da te. Xalê Mîrza dirake dije Simoyîlê xwe dije te sînaw doyê em ê çi cewaba Emerxan bidin. Çûn sê dangê sînaw yê Emerxan bûne. A li wê dirake dije te Simoyîlê xwe te sînaw da min kê min disîne bila bên bistîne. Hala çendîn bar hûê nese sînawayê çendîn dara şandin Emerxan reîsê êlê Şikak razî kirin. Bi her hal bûne xwedanê sînawayê. Sînawa menteqê de gel hemû gunda ferqilî ye. Hem merze gel Tirko 10-12 gund nişîw hene. Eger sînawa nexwaze ew gunda ne dişên pezdariyê bikin, ne dişên ticaretê bikin, ne dişên hidûd herin bên. Sînawa sera çiya we bina deşt e. Befra çiyayê wê bi xusûs tê sînawayê. Heqiyê hinara rehmetî digot, digot eger ez bêgund bama wê menteqê de min ê qesta du gunda bikira. Yan ez ê biçûma Sînawa yan biçûma Hisarê. Heqî Hinare. Hesar jî ketiye perê Sêrwê aliyê milê çepê. Hesar jî gundeke sera çiyo e bin re deşte. Basa hedu gunda di keca menteqê de berê de no aseqelo bihîstina me dibihîst. Hem ez lehazê insanê nêştecî hem ez lehazê aseqelo hez lehazê insana digotin Sînawa gula menteqê ye. Gundê Sînawa cihek stratejîk e. Mela Mistefayê Nemir wextê çoy bo Rûsyayê hatiye wê derê de derbas bûye. Tu ewî çiyayê ha dibînî bi navê Kotol e. Mela Mistefa li binê Kotol re derbas dibe li ber Dêziyê, tê Firêziya, tê Sînawayê dimîne. Ew gunda gundê me ye bi navê Sînawa. Mela Mistefa şev û rojkê li vira li mala mamê min dibîne û birîndarê xwe derman dikin û rizqê wan jî ekser keşk bû. Got gelek keşk dixwastin ji bo pişmerga, ji bo her kesê din zêde keşk dixwastin. Keşk gundiya xir dikirin û gore û birîndarê xwe wira. Îsayê bapîrê min ku wextê Simayîl Axa jî însankî yanî giranlarkî Simayîl Axa bûye, reîsê siwarê bûye li gundê Huwesnê. Ewî gundê ha gundê Huwesnê, gundê sertîpê Simayîl Axayê Şikak e. Li dêjnê Girê Mêra, Girê Mêra siwara wî têde bûye. Mela Mistefayê Nemir dêje Barzanî dêje Nebî tu biçîne kurê Îsa û biçîne malbata wî bila kesik bê Ku em tew qise kin, ewana wextê hatinî mihacir bûnî henî alî Rûsyayê şer çêbûbû, şehîdê wan çêbûbûn, birîndarê wan çêbûbûn, westiyayî bûn ku xwe re Sînawa rehettir zanîbûn ku tê de bimînin. Yanê qasidê wan ew kesên ku tew irtibat heyî gotibûn tenê cihê tu bikarî tê de bimînî rehet bî Sînawa. Nebî û Mela Mistefayê Nemir dişînin Hesedê mamê min û Riza Xarzê Îsa dişînin li gundê Huwesnê. Li tew Îsa qise dikin, dêjin ku Mela Mistefa Barzaniyê Nemir şevê di şevê de hatiye Sînawayê yê mala Nebî de. Îsa dêje, bapîrê min dêje herin silawê min bigihîjînê de. Herin bêjine gundiya bila hemû tedarikata bibînin, ew tişta lazim e bila bibînin. Ez vanê vira me. Çi nerehetî çê nabe, ema bila haya me hebe ku wextê derbasbûnê em bizanin kanê kura derbas be ku çi zerer neyê de. Wê şevê dimînin, roja din a paştî gundî karûbarê wê dikin, hemû tişta digo ekserê rizqê wê jî keşk dixwastin, yanê keşkê me yê kurdwarî ku esr bû, bi wî esrê esrê rê bikewin li vira re sena re bê tu baş lê birêne. Wextê rê bikewin ji wî aliyê gund re tên ku tew Îsayê bapîrê me hemaheng dibin. Ku Îsa dêjê bila bên pişta girê xir re, pişta wî girê xir. Bila derbas bin kelê ye, ewaxa kela mîrê destbirî ye. Li pişta kelê re bila biqulipne aliyê şipîranê, ez jî wir e ez ê bên pişta xeregoşê wî çiyayê xwe ye spî bisekinim. Yanê ez ê lê bibim ya bi kontrola me de min heta derbas dibin. Şukir Xwedê re eynî ew bername tê pawakirin û ewana bi rehetî tên û derbas dibin diçine şipîranê. Gundên Rojhelatê wekî berê nemayne. Dema em nav gund digerin kêm kesan dibînin. Gund daweta mala Beşîriyan e. Ber vê çendê heme çoyne bajarê. Em karê xwe gund xelas dikin Vegerine Urmiya rengîn. Ev deşt û zozanê me, gulistana reng bi reng, çem û kanî bû çiya, behra te bû nav û deng. Çem û kanî bû çiya, behra te bû nav û deng. Urmiye welatê min, ciyê êl û eşîran, em bi te serbilind in, axa bab û bapîran. Em bi te serbilind in, axa bab û bapîran. Dewat ferq dikin, dewat ewez bûne. Û malûm e berê cemaet kêm bû, nifûs kêm bû. Dewat gunda de bûne. İşte gunda de bûn, xaniya de bûn, cê mezin de bûn. Tiştengî derkene nav çîmena, nav boxça, nav filana. Îro rojê ne. Îro rojê ew camia wê îcazê nade. Hemû kes niha bûye xizmê hev, hemû kes bûye dostê hev, hemû niha xerîbîtî nemaye. Eger em ez kin hemû insana dawetî daweta xwe bikin filana xwe bikin gund cewabê nadin. Êre şehera daha imkanat zêdetir hene. Qamişlo ava solê ciyê geşt û seyranê Xweşek û pozê zîna geliyê berfê têdanê. Pozê zîna geliyê berfê têdanê. Hemû tişt degîş bûye. Çi tişt miyanî berê nema senal. Berê irf û adet hebû, mestayî hebû, kuşketî hebû. Niha gel feqlî ye. Niha pêka zaman diçin, pêka îro diçin, gel feqlî ye niha. Ew zamanê berê bû. Kur û keç eslen nav bixus nav me Kurda de îro ferq nakin. Ema pêş de gelek nişî û hesab dikirin. Yani eslen qedr û qîmet nedidanê de pêş de. Elan ne, elan kur û keç hiç ferq nakin. Axa bab û bapîran. Bûkê delalê bûka Kurdayê şêrî şemamoka nava xezayê çendê şêrînê çendê hêjayê tu şêrîna dilê zavayê Bûkê delalê bûka Kurdayê şêrî şemamoka nava xezayê çendê şêrînê çendê hêjayê tu ezîza ber dilê zavayê tu şêrîna lê dilê zavayê. Berê mesela mazinê dawetê hebû. Belê. Niha ji hewe ye. Niha jî heye. Serê dawetê an. Ew pişkî me gote te, me got irf û adetê me berê xirab ne. Berê eke keskî aseqetkî bigêta ser çopî lê nedistandin. Niha wisa nine. Niha hemû yek hişt û negêtî diçe digirê de mesela nahêle belkî ev insan aciz be jî. Ema nav me de ser serçopî şer çênabin. Nav gel tayîfa de şerê mezin çêdibin. Heta Xweda neke, heta Xweda neke mêj hatine kuştinê. Erê yani tarîxê te nîşan bidî mêj hatine kuştinê. Dawet wextê digirine guwendê biya çawa? Dawet gere hemû wextê bigirine guwendê zêde negirin nebedin. Wextê girtin hemû ta bila qisin ew ê nebede negirte wê de hemû serçopî jî melûm be. Ama niha ew nema. Mazin biya rûspî bigine serçopî. Belê. No me îroniya de ji gel rûspî nage ne serçopî. Ne serçopî ne dawetê. Xwe re eyb dizanin. Ama no hinke miletê din vêla zor. Adetê Kurdan da Adetê Kurdan niha min gote te min pêş te ji erzî te kir. Hemû tişt degîş bûye. Urf û adet hemû degîş bûye. Pêş te mesela piyemêra aseqela hemiya digirte dawetê. Niha ne. Niha mesela kesek tê xêr û şer te xwe re şerm dizane bigire dawetê. Ema berê ne wisa bû. Berê hemû yek bûn, te hebûn, hemû jî digete piye mêr bû, aseqel bû, piye jin bû, jin û mêr digete destê hev. Niha jin û mêr şerm dikin bigihîne destê hev. Belê gelî temaşwanan, her wiha em hatine dawiya bernama xwe ya Rojhelatê bajarê Urmiyê eşîra Xidiriyan, malbata Beşiriyan. Belê, wekû me goti em nav dawetek malbata Beşiriyan ketin, rastî dawetek coş bû, geş bû, xoş bû. Ca dawet wê derê otêla Diyako hate dawiyê. Em bêjin xatirê we heya hefteyek tî, bernamek tî, deverek tî. Bimînin xêr û xweşiyê de.